Peyva Azad bernameyeke siyasî, rewşenbîrî, civakî. Peyva Azad tê weşandin li ser ekranê Xanî TV. Di roja Înê de heştê êvarî bi dema Ewropa, neh bi dema Kurdistana Rojava li benda me bin. Bîner û temaşevanên Xanî TV êvar baş. Xelekeke nû ji Peyva Azad îro heftê meha çara 2023. Mijara me nî îro li ser girtiyên serhildana 2004 gelo çawa hatin girtin, bi çi riwî hatin girtin, bi çi rengî hatin berdan, çi qasî dû dirêj kir, gelo em dikarin zanibin bê çend kes hatin girtin, çend kes şehîd ketin, çawa birêve çû, tevgera Kurdî rola xwe di wê demê de çawa lîst, ana nerîna wê na li ser çi ye? Mêvanê me nivîskar Selam Darî tu bi xêr hatî. Serçava. Ez jî kêfxweş im ku îro ev derfet we da me Kanala Xanî TV bi hemû karmendê we ez dest xweşiyê li we dikim ku her demekê mêvanekî mêvandar dikin li cem xwe û ser mijarekê diaxivin, çi siyasetmedar bin, çi nivîskar bin, çi rewşenbîr bin, bêguman ev gengeşeya ha di peyva azad de wê pêşketinekê têxe civaka kurdî de em bihêvî ne ku em îşev jî karibin sûdekê pêşkêşî temaşevanê xwe bikin. Spas. Bi rastî di destpêkê de ez dixwazim tu bêtir xwe ji temaşevanên Xanî TV re bide naskirin. Hin ser jiyana xwe ya civakî, ya siyasî, ya hunerî, ya nivîskî. Ez Ebdselam Darî me ji bajarê Qamişlo me. Ez li Enteriyê çêbûm. Enteriyê niha bûyî taxek ji taxê Qamişlo. Sala 1964 a ez hatime dinê. Min xwendina xwe yî seretayî û a amadeyî min li Qamişlo tewa kir. Di pişt re ez çûm peymangeha berhevkirina mamosta yanî Ma'hed I'dad el-Muderrisîn ku jêr digotin Sefxas me ew bi dest ve anî. Pişt re vêna têhna min neşkenand. Me pişt re bekaloriyek nû teqdîm kir û ez çûm zankoa Helebê di beşê edebiyata erebî de me ew jî bekaloriyos di wê dijî stand. Herê Qamişlo belkî bêhtir min nas dikin ez layê Mela Eliyê Darî me. Mela Eliyê Darî kesekî dîndar bû. Lê tiştê ku ew dida xuyakirin bêhtir ku û melakî rê dîndar bû lê gelekî bi miletê xwe û gelê xwe bi girêdayî bû ji ber wilo niştimanperwerekî saxlem bû kêfa xelkê jêr dihat. Bêguman bandoriya bavê min gelekî li me kir ji hemû hêla ve em bi bi wî şîrê kurdayetiyê em mezin bûn û û mala me bi rastî bûbû wek cihê civatên rewşenbîrî ê siyasî li mala me kesê dihat bi rastî sûdek mezin digirt ji bo wa gengeşeya wan nîqaşa tê ku çêdibûn li mala me. Bi vî rengî em perwerde bûn min jî di salê heştêyî de ez tevlî refê Tevgera siyasî bûm, wê çaxê di hevgirtina gel de min kar kir. Nehdeh salekî jê û pê ve me berê xwe da toreya kurdî û me kovarek bi navê Aso derxist. Di wê demê de bi rastî aso dema ku me derxist me bi rengekî profesyonel em hatinê. Me wê çaxê tendîd û komputer wê çaxê gelekî nû bûn û di nav Kurda de bi rastî di rojnamevaniya Kurdî de kesî bi wî rengî rojname dernexistibûn ya heme ser dektîlo ew alekat bêjêr dibêjin ser wê bûn nedihat xwendin ê me me bi rengekî ciwan û xweşik me dest bi karî kir. Di ber re jî me gelek korsên zimanê Kurdî me vekirin ji ber di wê demê de pirê Kurdan nizanîbûn Kurdî. Piştî ku me ew kovar derxist me pêdivî dît ku em wek elifba a çêkin me du pirtûk derxistin wê çaxê ji bo fêrkirina xelkê bi zimanê Kurdî. Bi rastî ew kar di wê demê de serkeftî bû ji ber ku em serbixwe bûn û me karekî rewşenbîrî bû, bes rewşenbîrî bû û li cem me ferq û cudahî di navbera Kurda de nebû, kîjan mal ba em derbas dibûn û kîjan partî ba û serkirdeyê partiya teva me riya xwe bi dixist û me dengê xwe digihand wa ku em karekî wisa dikin. Bi rastî wa jî destxweşî li me dikir û piştevaniya me dikirin û pesnê me didan ser vê rola ku em dikin û ez bi rastî di vir de ez dikarim helwesta Hemîd Derwîş bînim bi rastî tevlû û em nerînê me ji hev cuda bûn lê camêr dema ku carekê min jêr aso bir ji mir çi got tiştekî gelkî xweş got go birayê selam go ev kar ê me yê hûn ji dêvla me dikin û çi ji wer lazim bi ez hazir im çapkirin bi pere bin ez yanî min ji bîr nekin ku ez piştevanekî we me. Bi rastî ev helwest gelekî di bala min dima ku yekî serkirde ku wilo pişta me bigirin ne ku ew tenê bû bi rastî ez nabêjim ez dibêjim bi şêweyekî giştî Tevgera Kurdî bi nerînek rêzgirtin li me nerî ji ber malê wa tev de li ber me vekirîbûn, me jî karê xwe bê ferq û cudahî dikir. Saet xweş. Eger ez bêm li ser dema serhildana 2004 tu li ku bû, te çawa bihîst, tu çawa tevlî wê serhildanê bû? Rastî nizanim ez yek ji piştevanê tîma cîhad bûm. Ferîqa cîhad yanî ez bi erebî bêjim. Tîma cîhad bi rastî her lîskek wa em diçûn yarîgeha Qamişlo me piştevaniya Tîma xwe dikir û kêfa me gelkî jêr dihat û di ser dikeft em kêfxweş dibûn. Û wek her car me berê xwe da yarîgehê ku em herin leyistikê bibînin. Leyistik a di navbera ya tîma Fitûyê û a Cîhad de bû. Berî em herin me bihîst ku ser radyoyê çaxê radyo zindî derdixist ku çend zarok hatine kuştin ji ber hinek şexeb di hundirê yarîgehê çêbûyî tev li wilo jî me berê xwe daye û em çûn. Em çûn me dît qerebalixek zêde heye, me nikarîbû em derbas bibin yarîgehê ji ber me dît gelek birîndar hene û xwîn ji wa tê û xelk baz didin ji hundirê yarîgehê me tiştek tişkî dernexist. Bi rastî piştî wê bû teqîn û hinek hatin kuştin. Roja dua Roja dua bi rastî berî ez bêjim bê roja dua wê rojê pê di telîfonê me nesekinî wê şerê ev telîfonê desta tune bûn telîfonê me yê erdê bûn telîfonê me nesekinîn ji hevalê me yê ê bajarê din ji Hesekê ji Dêrikê ji Tirbespiyê ji Amûdê. Danûstandin bi me re kirin çi heyî û çawayî û çiloyî û çi çêbûyî bi rastî ez ez wilo mam mam sekinî ku û miletê me hemil me dipirsi û û desteki kêfa min gelkî hat ku û tişkî wisa heye. Roja dua bêguman çend şehîdê me hebûn, di sê şehîd bûn eger xweşik ez Çar bûn. Çar çar bûn e em çûn li camiya Qasimo bû em çûn me beşdarî di wê veşartina wa dikir li wir teqîn çêbû û reşandin li me em bi zorê bi zorê me xwe ji aliyê Enteriyê me xwe gihandî malê ji ber rêbend hebûn û alem digirtin em em bi zorê tevl û zarokê xwe em gihan mala xwe bi payayî ti tirimbêl jî li me nedisekinîn me dikir û nedikir tirimbêla jî em ranediştinê bi rastî bi zehmetî me ew roj derbas kir. Roja dua min gozê herim dikanek me û li Qamişlo min rabû ez çûm ez ê Min digo bi rastî hat bîra min ku min vekirî hiştî ji ber wilo min digo min digo piştî ku ez ez ji lîskê bêm ez ê nû bigirim min nû min nû fêm kir ku min vekirî hiştiye min rabûm ku ez ê herim ez ê herim dikana xwe ez ê herim zaroka nehiştim go nan zehmet û min go na tişt tune ez çûm ez çûm li wê de bi rastî yanî cîran mîranê me hatin rûniştin cîrankî min î dektor heye Filah e rabû ewî nizanim bû qerebalix qerebalix hemî ser wê meseleyê ser wê wa tiştê bi çêbûyê rabû ew dibêje dibê kurmanc gelkî ketine çav xwe di û çi bo hatiye û hûn radibin va tişta dikin rabû bi rastî min min dît kes kes neaxivî ez rabûm axivîm û min berevanî kir min got eyb tu wisa dibêje û tedî cumhurê fitûwê qerebalix çêkirin, cumhurê fitûwê hatin yanî em em êşandin bi gotinê xwe bi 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 xeberê xwe ku ku ji ji kesê Kurd re dan wa ev tevlihevî çêkir û em Kurd yanî ma tu zane em em bindest in, em bê nasname ne, zimanê me qedexe ye yanî piştî wê gengeşeyê bi rastî ez naxwazim gelekî dirêj bikim piştî wê gengeşeyê min dît di di ev tirimbêlê eskerî hatin û şeş heft kesê bi çek hatin û kiyê Ebselam Ebselam li vê de Rabûn ji ji wir gotin ku avay ev e û ez birim. Ez birim dema ez birim bi rastî ez birim ez birim qeb qebo qebo ez daxistim qeboyê li wir derencak hebû. Derencak hebû pînik li min xistin ez serê derencê heta binê derencê ez ez ketim. Li wir wilo pişta min baş êşiya. Min û fêm kir ku êş û azar wê dest pê bikin. Ez bi rastiyê dixwazim ez vê jî bêjim ez teqrî dibêm belkî ez tenê bûm xweşik bê bîra min ez tenê bûm mehca mehca Du mitr û nîv teqrîben sê mitrayê hege ez ne şaş bim. Ez tenê tê de bûm. Jê û pê ve min dît hema xelk hatin. Hewa digirin wa tînin, wa tînin, wa tînin. Di wê mehcea ku di du mitro û nîv bi sê mitra em bûn 54 kes. Xwe re ji xwe re tesewir bikin 54 kes di mehceekê de wilo. Ê me ji ber ku ez berî teva bûm pişta min li dîwêr bû. Ê ku pişta wî li dîwêr bû wek ku li xemsin cû me bi rastî yanî. Ji ber vê de di nêvî de ne nekarim pişta xwe bidin deverkê û nevirdine wê di. Di demê razanê de di demê razanê de ê ma mero ku raza û pê de îja serê te wê bixile vir di wê de carna çar serî li ser nigê min bûn. Wallah ez radibûm ku nigê min wilo yanî ez nema karim ez ez wa hildim. Min serî dihildan dihatim. Ew ew feqîra di xew de ne ez ê wa rakim ser yanî xwêdan xwêdana me bi rastî ku ez niha bêjim belkî hinek bên bên çilo wilo yanî. Bin me tim şil bû ji xwêdanê. Xwêdan ji me tev da dihat, bin me tim şil bû. Ez nabêm diherikî lê şil bû. Tim bin me şil bû. Xwarina ku dan me rojê du cara sibehê dan me nanik û du felafil û êvarî ew jî her nanik û felafil. Av, ava me misînik ê tuwaletê hebû, misînê tuwaletê. Di dema ku me dixwar te dît ew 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 nan û ew felafil nediçû. Yanî me hemama me hema ka avê ka avê ka avê ew misîn tenê bû. Ew misînê tuwaletê me hema jê vedixwar. Rokê yekî nizanim te dî em in em eskerî taban min çû negot yanî el cem em eskerî hatin girtin. Şaka kulo piçûçik di derî de hebû di derî de hebû awlo vedikirin vedikirin ban dikirin digo filan kes yanî xwe hazir bik dûr derî vedikirin. Şibake vekir tu nabê bêhna xwe dana me yanî ji bêhna her tiştî pîstir e. Me em xwe pê nedihisiyan. Wexta vekir goyî xirib bêt kon ala her rîha min û fêm kir ew rastî yani ev qa xwe dana me û ev qas em hev qas nav hev de ne. Bi rastî em êşandina ku em pê têşiyan bêhtir ew bû ku gelek zarok nav me de bûn. Zarokê yek yek nav me de bû emrê wî 12 sal bû. Yek nav me de bû sefê niha bû. Gelek zarok di nav me de bûn ewana şixulê me gelkî zehmet kiribû bi rastî yanî sibehê em radibûn ser girî yadê û yadê û ma ma tu bi nayê ma tu niza çawa şixulê zaroka ê bi rastî wê kezeba me dişewitand. Ji alîkî din ve mehcea me nêzîkî te dît wek holekê hebû sahakê hebû lê em diezibandin em dibirin lêxistin û tişt bi kar tanîn ew hola ha nêzîkî me bû qarqarê hevalê me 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 zanîbû nû te dît qerebalixê wî û di ber xwe da û vir di wê de ez zanim û piştî wî dora min jî ez ê jî herim. Ez ê jî herim ez ê wî ezabî bixwim bi rastî ew ew wexta tu li benda ezabê xwe bi bi rastî gelekî zehmet e û tirsik zêde li cem me peyda dibû tu bawer bike lêvê me tev da wilo hişk bûbûn bê yanî ji ji tirsa ne ji tişkî dî yanî. Win win çi qasî li Qamişlê girtî man? Ez 11 roja dûr dimam, 11 roja jê û pê ve em birin Hesekê. Bi rastî li Qamişlo ez hîn jî ez ê bêjim ji ber em em ew tezîba me çavê me girtî bû em dibirin çavê me girtî bû ji bo em em nebînin ê gulmetxi ji bo em wan nas nekin her dûr jî ji me ditirsiyan bi rastî yanî. Yani ev jî tirsik nû nû sibe ev ev bê berdan ka bê çi bike ji me nizanim wilo min dibin nizan xuyayê ew ew paçkê ku danin ber çavê me piçikî sist bû min dibin rinarî min dît yekî gelekî girs û edalatê wî hewlone ez mam ecêb mayî evê wilo di eflama evê evê riyadî ew bi xwe bû ew bi xwe bû li me dixist. Yani em em xistin dûlav û çîk û vir di wê de jê û pê ve çîk hebû yani bi rastî ez bi xwe jî kehrebe kirim kehrebe xistin va her du tiliyê min piçûçik wek têlkê bû jê û pê ve wek ez dibêm belkî dibêjin dibê me newêl vê talê me me dît xirt xirtik tê bes me nizanîbû çi ye. Wexta ku ew ew bi kar tanîn heta ku kar dihat qarînik me diket wa heta xelas dibû ha. Got xelas bû ba kehrebe kehrebe qut dikirin tê jî disekinî. Ew qarîn mustemir. Nizanim êm zimam ecêmayî bi rastî got ew qarîn ji me ro tê ê me bi xwe wexta ku ez kehrebe dikirim min digot belkî wê dilê min di devê min re derkeve. Bi wî rengî bû yanî zehmetiya wê di vir de bû. Bes got te berda xelas tu disekinî tu nema qarîn dikir. Ew qarîn bi wê re bû. Jê û pê ve te got te got me got em 11 roja man li Qamişlo jê û pê ve berê me dan Hesekê. Gelo gelo di wir de tehqîq wextê bi war dikirin pirsa wanî sereke çi bû? Pirsa wanî sereke ku ji min kirin go go kî kî pişta we digire û kê hûn daxistine kolana. Jê gom go kesî em danexistine go na go na em ne meqûl e çiro kesî hûn danexistine. Goma Qamişlo rabû, çima Hesekê rabû, çima Dêrikê rabû bi rastî bêguman xwişkê tiştek çêbû tiştekî gelkî hêjayî ku dîroka belkî ti mileta dûro çênebe. Çilo Qamişlo rabe Kurd ji indî werê heta bi Şamê rabin ev çi ye yanî? Ev çi ev çi wateyê dide yanî? Yanî te dît hedîsa pêxember dibêje dibê dibê el mu'minu lil mu'mini kel bunyan al marsus iza اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى والحمى عين ولو يعني bi mer çêbû. Çilo li Qamişlo heta bi Kurdê Şamê Kurdê her deverê bi mer rabûn. Ev çi ye? Ev çi dixuya kirin? Ême ez dibêjim berhemê wa kesê nivîskar û rewşenbîrê me yî ê destpêkê ku Osman Sebrî ye, ku Celadet Bedirxan e, ku Cegerxwîn e, ku Qedrî Can e. Ev ê ku di xweyîbûn çêkirin û hêdî hêdî dest bi karê xwe yê rewşenbîrî kirin û kovar derxistin. Kurdê Sûrî kurdperwer kirin. Bi rastî yanî Kurdê me ê Rojava yanî naskirî ne bi hestê xwe yê netewî gulpêş in li pêşiya hemû Kurdan e û çi hebe çi helkeftin bin çi munasebê Kurdî bin em di pêş de ne. Baş e ez ê dîsa vegerim pirsa xwe piştî hûn birin Hisiça. Li Hisiça çi kirin bi wan? Li Hesekê bi rastî dizani çilo bû ew xwe nizanim qanûna wa tij hepsikê her hepsikê camêra istiqbalê ji me re çê dikin. Te dî wek mêvan ca mêvandariya wa gelekî xweş e. Dema em gihan hepsa Hesekê rabûn xuyayê ewa berê hazir kiribûn, nizanim şirta bûn, emin bûn, belkî 100 heb anîbûn. Îca kû kurî me têkeve ber wan de. Şiqam, buks û pihîn û tif û lê swar bûn û hema çi ba li me swar dibûn çi yanî hema bes bes te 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 îhane bikin û te çî bikin. Bi rastî me nema zanîbû em ê ku di baz din yanî. Yanî şiqama nizanim çi qas anîbûn. Xistibûn nav me de berda. Ev istiqbala hepsê ye. Yanî ev te istiqbal kirin ji bo bi rastî manewiyatê te nehêlin ewa digot ji me re digot digot em we bi edeb dikin divê hûn bi edeb bibin. Bi rastî di Sûrî de kesê ku dawa mafê xwe kiriba bê edeb bû û insanekî ji rê derketibû ji ber Sûrî bûbû mezraa mala Esed divê kes dengê xwe bilind neke, dawa mafê xwe neke, pêl tekin, çi tekin bikin. Bi rastî ez dibêjim ji xwe ev qerebalxa zêde ku Kurdê me hemû rabûn ji ber vê meselê bû, zimanê me qedexe bû, em ecnebî bûn, divê te negotiba ez Kurd im, yanî tim îhana te dibû, keramet, şeraf ji me re tune bû. Ez vê vî tiştî dibêjim gelek cara xortnî me bi mixabinî ez vê dibêjim. Dibêjin divê dibê eyam el iz û eyam el niza çi û keenu berî vê şoreşê û vê qerebalxa ku li Sûrî çêbû Sûrî cinnet bû lê niha xera bûyê. Berê xera bû. Her yek her yek bi nerîna rewşa xwe li meselê dinare. Baş e hûn çiqasî li Hisiça man? Li Hisiça Xwedê ez dibêm belkî em heta ha piştî heftê Nîsanê jî em man. Ez nizanim îca piştî wê ne bi gelkî ha em man. Yanî ez nema bi debt zanim bîstrok bû bîst û tiştek bû yanî ez wilo ji ber me roj jî nema zanîbûn. Me roj jî me nema zanî çi roj yanî. Ha. Û piştî wêna hûn rakirin Şamê? Ji xwe ew rakirina me Şamê ew nizanim kulek mezin e bi rastî. Bi rastî ew ew yanî yanî gunha bibe filmek bi rastî yanî ez nizanim trajedya gelekî xemgîn e. Yanî niha tê bîra me bi rastî wilo ez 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 dilerizim nizanim yanî wilo hêrskî gelkî nexweş tê me. Ew ew ez naxwazim ti carî bê bîra min yanî. Ew ew roja ha. Li me bibûre eger em em yanî astê te vedigerînin wê mesela hanê bes em jî yanî piçekî mecbûr in em li we guhdar bikin ji bo em bêtir tê bigihên çiqasî miletê me êş û azariyê xwariyê. Paşê win win çiqasî li Şamê berdewam kir û tehqîqê wana bi we re bi çi rengî bûn? Zane ez dixwazim ez vê bêjim ez vêya Seydnaya bêjim wexta ku berê me dan wê de zîlê eskerî bûn hûn hemû zîla nas dikin yanî te dît wilo wek ev kursiyê wa wilo dar bûn û te dît têra me nedikirin hinek avêtibûn wilo nêvî jî hinek ji hevalê me nêvî de bûn hinek pişta wa destê me li pişta me girêdayî û çavê me jî girêdayî her du û berê me dane heta Şamê. Bi rastî bi vî rengî wexta ku berê te din Şamê û nizanim gelek ji hevalên me te dît tu bikû neke hinek hene yanî zeîf in di va mesela de hinek hene manewiyatê wa bilind in yanî her însan bi şiklekî û ez gazinê ji kesî nakim ku ê ku tirsiya be em hemû tirsiyan û yanî geleka wesiyetiyê xwe dikirin li hevalê xwe digot ku ez tiştek min hat zarokê min emanetî te bi rastî yanî gelkî nexweş bû îca du tiştê zehmet dûr de hebûn av av nedan me av nedan me û bi rastî me nikarîbû em derkevin tuwaletê gelka bi xwe dimîz kir dûr de yanî bi rastî em heme yanî em kula me got em derkevin ji derve ya em av nêvexwin yanî wer insan bi vî şiklî tu wî bihezibîne vê derecê piştî em gihane Sêdnaya îca istiqbala wa ji gelkî ji a Hesekê pîstir bû ew jî gurm û gurm û bi kerpaça û bi şiqama û bi pihîna û bi berdewamiya vêna yanî bi rastî tu wexta ku berê me dan hepsik di yanî em di wî ezabî di em diman sekinî û kayê çi bi mer çêbibe. Li hepsa Sêdnaya bi rastî îca gelekî nexweş bû ji ber car di tehqîq bû û betaniyê wa gelkî nepaqij bûn spî ketin me di spî ketin me di ji ber em me xwe neşiştibû yanî me şiştin tune bû carkê em piştî niza çend rokî em birin ev ev niqriyê danûka niqriyê danûka dagirtibûn ava germ û digot yala meak deqîqtên du deqa du deqe biterin hema tê xwe sabûn bikî ca me Me ala esas me xwe şişt, ma mane du deqe ne vir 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 avê avê bi xwe da ku hema sabûnê wilo wilo bik. Ew xêdana me ew ew gemara me li me çîk bû nerm bû hew. Yani yani bi rastî gelekî nexweş bû car tehqîq û lêxistin û bes bi rastî dizane tiştin baş me dikirin dûr di Piştî tehqîqê netîca ku ino ez ez tevî hinkî wilo dengê min jî xweş e min stran digotin. Piştî tehqîqê îja me dest pê dikir. Stran abêj. O min dest pê dikir. Xwedê min Te çi stran te çi stran di wir de digot dikare ana ji mer heman strana xwe bêj. Ne dizane ew çawa ew xwe carna te dî ji bo kêfê me me ê xirfanî digotin. Reqsa kurmancî dikirin, ya şêxanî dikirin. Ji xeynî wê evê evê qewmî, ey bilbilê dilşadî, ey bilbilê dilşadî min digot, wallah carkê me ew ey bilbilê dilşadî got, min dît yekî ji wa xorta got bera em deh sala di vê hepsê de bin madem ya em çi tirsin û me hesabê çi dikin yanî wilo hêrs hatmê. Yanî bi rastî nizanim yanî ez ne ji bo xwe dibêjim bi hûn karin ji hevalê min hema jî bipirsin ku min manewiyat bilind dikirin. Min nedihişt min nedihişt ku ew xortê me ew ê nûhatî bi rastî nûhatî bûn zehmet bû ji wan re tecribeyê wilo nedîtibûn. Erê min jî gelkî nedîtibû lê min zanîbû ji ber me xwendibû me got me nas dikir berî em têkevin hepsê din me teqrîben me cewê hepsê Ji xwe re kiribû in wela mumkin e rokê ez ez derbas bim vê Hûn çiqasî hûn çiqasî li wê dekê man? Teqrîben di meh û nîva em man li Sêdnaya. Carkê birê min hat talî di ziyara vebû berî em em Sêdnaya derkevin ziyara vebû heva birê min hat cem min. Birê min hat cem min Tu nabê ez şiklê xwe derketime maşallah te dî ez berê xweş kim. Îca tew rîha me hawilo bûye û porê min jî tedî vir tune û vir û vir hawilo bûye ez bûm wek cinkî. Min haş xwe tune bû. Gelek hevalê me digot ya çi te hatî tu çilo çêbûyî. Min digot ma tu xwe nabînî me nizanî bû got got ino ez jî ez jî wilqasî xerab bûm. Ez çûm ez çûm ziyara ziyara min cema birê xwe birê me wexta ez dîtim hêsra çavî lîst. Wallah hêsra çavî lîst îca me fêm kir me fêm kir min cî de min got birê me min got aciz neb Xwedê me kêf kiriye erê hebs li Xwedê xwarin vexwarin û Xwedê yanî ew lêxistina zêde dilê wî xweş dikir. Min ber dilê wî da min heşt hêsrê wî dakevin. Ê muheqiq go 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 bi kurmancî neştexilin. Divê hûn bi erebî biştexilin. Bine di wir de jî di wir de jî kurmancî memnû bû û fi'len jî berî wê jî hatin cem me carkê me distira bir di wê de hatin xeber dijmer dan û rabû ji reîsê mehce'ar gotin reîsê mehce'a ji me bûn. Ji me bûn û kî datanîn? Zarok marok datanîn ji me re, ji me mezina re lê ji bo tevî îhaneyê ew jî îhaneyê e. Wela yek danîbûn yekî emrê emrê 16 sal bû. Navî Behzad bû wela kiribûn ê ê reîsê mehce'ê rabû wela got got divê hûn kurmancî niha ji niha û pê bi neştexilin. Wa ji wa ji me re got, ji me tevdar got. Got bina reîsê mehce'ê ez te dixwazim yek kurmancî biştexile ez te bim munferîdê. Îca munferîdê jî gelekî pîs e. Îca feqîro zarok bû jî tirsiya got ya xî ji niha û pê ve kurmancî neştexil. Ez rabûm çûm cem. Ez çûm cem min got Behzad min got ma em ji bo çi hatine girtin? Got hê erê kuro min got ne ji ber vê kurdîtiyê em hatine girtin? Got e. Min got çira em ê bi kurmancî neştexilin? Bi xwedê sedê sed da bidibêje û sed çîk bêje em ê bi kurmanciya xwe biştexilin. Îca bine tu bi xwe tu bi xwe îşê xwe ji me neyîn. Min got dûrî ewel tu tu biraziyê Mehmûd Cemîl e, Mehmûd Cemîl camêr muhamî ke gelek ketiye hepsa de û xebata wî heye û camêr kesekî xuyayî ye. Min got tu biraziyê wî ye yaw çilo tê men'a me ji kurmancî bike? Got na xalo îşê min ji we tune bi Xwedê ez bizanim ez jî tirsiyam got qisûra min. Gelo gelo hijmarek sereke li cem te hebû bê çend kes girtîbûn? Ê ê got merma teqrîben em 300 heb man. Evê got ser salkê ketin di zindanê de. Eh, em em dor 300 bûn. Ha. Berî wê gelek bûn. Berî wê yanî yanî girtiye girtina zêde ew gelekî gelek bûn. Ama dibê teqrîben Şamê dor 2000 insan anîbûn bes bes te dî mesele camê re digot teedîb e yanî em we bi edeb dikin. Her kê ji bo bes me bitirsîn û me bişîn malê me ji bo em jî em jî miletê xwe bitirsîn. Yanî mesele ev bû divê di vî îtarî de bû ji ber yanî hukmê evê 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 diktator heme bi tirsê miletê xwe yanî dihêlin ku miletê we deng neke û bêdeng bibe yanî. Ewana bes mesela wa teedîb bû. Baş e yanî piştî ewqas tehqîqat bi wer kirin kengî tehqîqa dawî ji wer gotin em ê we berdin heltê we çi bû û hûn çend kes wî çaxî hatin berdan? Zane di berî berî me berdin taban mane em ji Cesxênaya em birin Edra. Edra hepsik medenî ye her tişt lê hebû yanî li Edra tehqîq nema em bir dibirin mehkema ala esas mehkeme bû bes mehkema nî şeklî bûn me zanîbû yanî vala ne elmuhim em birin mehkema û ji nişkê ve sîhê ez bim qey sîhê adarê ev êvara 31ê bû rabû Niza efûk derket me digot belkî ji reîsê vê tarî me pirsî got na got wezaretê dîfa wê rojê muhamîkî me got wezîrê dîfa ew derxist ew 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 efû. Ew efû wexta derket bi rastî hestekî gelkî xweş bû. Yanî nizanim me ne me bi xwe bawer nedikir. Em ji nêz de ji wir derkevin. Yanî kesê ku tengayiyê ne wek mesela yanî niha ez ez diştexilim belkî. Hestekî gelkî xweş bû wexta me bihîst bes me bawer nedikir me dijî di ew ew tiştê xwe ew malê malê me yî êd hepsê di betaniyê xwe tiştê xwe me heme wilo me me diyarî dan wa hepsiyê derdorî xwe Mansûra hat me rûnişt Mansûra camêr gelek şîret li me kirin şîretî gelkî xweş bûn digo bine baş bûn ji bo pêşerojê gelkî baş bûn. O hayê we ji qenata Cezîrê û Erebiyê hebe ew fitnê çêdikin û em heme millet dikin û em û vay Seyîd Reîs hûn efû kirin û em millet dikin û we gelek beşdarî di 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 şerê dijmina dikiriyê û hûn jî wek me ne û ferqî tune û ferq û cudahî tune tevlû in û ma te bi derewa ez sal salik û 15 roja te çima ez xistime hepsê madem ev ferq û cudahî tune û tu wilqasî mî îhanet kir û tu hero tu ji min re dibê tu însankî xayîn î. Bi rastî yanî niha tiştê ku min dêşîne bêhtir yanî te dî lêxistin û lêxistin mero ji bîr dike ew dire bes wellahî ew gotinê wa ew îhanê wa bi Xwedê tiştin ji min re hatine gotin Ez newêrim di xewna xwe de jî ez ji xwe re bêjim. Ji wexta ji min re digotin di hepsê de û ji hevalê min re. Em hemî îha Kes nebîne. Ew îhanê wa pîstir bûn ji lêxistinê. Lêxistin û ezab dire. Bes ew îhanê wa yî pîs ku bi dê û xwehê me û tiştek di me de netiştin, a ew ji hemî zehmettir bû yanî. Tiştî wilo neyê bala kesî, tiştê wilo bênamûsî bi me re dikirin gelekî pîs yanî. Ji bo we pê biêşînin, gelo tu wek kesekî nêzîkî tevgera kurdî yanî car caran nûçe jî ji wer dihatin û piştre jî piştî tu derket nerîna te li ser rola tevgera kurdî di wê demê de çi bû? Xwedê ez dibêjim tevgera kurdî ne berhev bû, ne ne yanî ne di wê mistewa bûyerê de bû. Eger di mistewa bûyerê de ba firsetek mezin jêr hatibû ku miletê kurd bi carekê rabûyê û tu wek serkirde tu karibe ku îja tu tu vê tu vê vê serhildanê Tu ji xwe re bike destkeftik bi rastî eger eger zanebana û eger jêhatîbana û eger ew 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 curet li cem wa heba belkî nizanim yanî nizanim belkî ez şaş bim bes ez dibêjim ku curet cem wa heba miletê me yê Kurd li Kurdistana Sûriyê gîhabû asta miletê Kurd li Kurdistana Başûr ku menê jî destkeft pêk anîbana bi rastî gelek gelek tişt hebûn ez nabêm ma te tu sîlah ra nediştê bes tê ev millet bes hema te ew birê bibiriba te ew nesekinandiba tehdî Gelo çima çima ew birê binebirin? Ê ji xwe ev ev pirsiyar ev pirsiyar gerek ji va serkirdeya bibe. Eno çima te ew birê ve nebirin madem tu xwediyê milletê û milletê te rabûyê û û ser tişkî heq û û û firsak ji te re hat. Firsetik ji te re hat û di wê demê de min e nû nû Emêrka Emêrka Sedam xistibû û tiştî xweş di mentiqê de çêbûbû û û û xelkê gelek hesab ji Kurdan dikirin û wê çaxê yanî Kurd bûbûn pelikek Di Şerqel Awsat de de îca ku wê demê ku karîbana ev birêve biribana bi rastî ê min min digot min digot meselen piştî wê wê serhildanê roja dua wexta ku ew qerebalxa mezin çêbû ew kuştin çêbû min ê bigota min e kesê Qamişlo berê xwe bidin ser sînor. Xwe li sînorê Tirka xin. Bi kesê Amûdê xwe li sînor xin. Wilo ev wek hicra melyonî a ku li vir çêbû min ê li wir ew qerebalix çêkiriba. Û min ê gazî kiriba Umamul Muttehîde. Hewara werin me bi. Miletê me tê şerjêkirin, em destvala ne. Bi rastî wek mes yanî ev alem di vir de serkirdeyê xelkê zanin xebatê bikin wexta ku miletê wa rabû. Yanî çi ferqa te û min e? Ez ketim hepsê tu jî tê hepsê. Serkirdeyê tu çû ez nizanim îca hikûmet hat û war rûnişt û ne hikûmet war rûnişt muxaberat war rûniştin mixabin ew sekinandin got milet tehdîe bikin tu carî yanî ehzabê me li hev rûneniştibûn wek wê carê ku mecmûa el ehzab el kurdiye çêkirin hema xwe gihandin hev û rûnên û rûnên û rûnên û rûnên ê kuro tu rûnê me ne car ev tas û ev hemamî yanî. Yani car di wê pêl me kir. Mixabin gelo gelo ana eger em ji wana bipirsin kanî wek ihsaîkê nimûne. Çend kes şehîd ketin hinek dibê 40 in, hinek dibê 45 in, hinek dibê 50 in. Ta niha nikarîbû navên şehîdê serhildana 2004 bi hev din. Nikarîbûn ta niha tu ji war dibêjî çend girtî hebûn, dibêjin 1000 bû, 5000 bû, ta niha nikarin wê nava li ba xwe hemiyan top bikin û tewsîq bikin. Ti çi hêviyê ji rêveberiyê yanî xelk dibêjin eger karekî ji 20 sala çêbûye ta niha hîna nikarîbûn vê tiştê bi rêve bibin. Wê çawa karibin serkirdeya vî miletî bikin di warin din de. Zane ez ê vê jî ji te re bêjim berî par di 12 Adarê de di bîranînê de serkirdeyê hizbekî, qiyadiyê hizbekî li vir bi mir bi mir axivî, bi mir sexilî got te Ebselam Darî min got e, got tu ketî zindanê di 2004 de min got e. Got em dixwazin em bên cem te malê. Min got kerem bik. Got mala te li ku ye? Min got mala min li Dihokê ye. Ew li Domîz e ha. Ew li Domîz e û qiyadî ye. Ji mir dibê wî wela me got belkî mala te li Domîz e mê hatibana cem te. De bera bimîne carek din. Û hîn jî nehatiye ha. Hîn jî nehatiye. Û nayê jî. Wexta ku wexta ku qîmetê ez ne ji bo xwe tenê dibêjim. Ji ber xeyrî min jî wilo ye. Wexta qîmetê min tune bi li cem vî qiyadî ku nikare ji Domîz bê vê de 10-12 kîlometre ha û trimbêl dibin wa den û her tişt û ew ew aslan dibi çalakî ji hizba war wê bê em çûn em çûn me serdana girtiya kir. Nikare ji wê de bê heta cem min bi rastî ez bi vê ez gelkî aciz bûm. Û min e niha bi rastî em niha dibêjin em niha te kerem kir em nizanin bê çend şehîd in û em nizanin bê çend birîndar in û em nizanin bê çend girtî ne. Ev ev bi rola xwe ranebûne. Ez dixwazim ez dengê xwe bigihînim gelek kesê me her 12 Adarê wê şehîdar bê em şehîda ji bîr nakin. Bira ku wela me ew ji bîr kirine. Bi Xwedê va ez bi xwe ez rokê neçûm mala şehîdkî min negotî ka wed'ê we çî ka çawa yî. Ev derew in, ev derewê Facebookê birawo dev ji va berdin, dev ji va mesela berdin. Va kesê sax wiha ji wa tune. Kesê birîndar wiha ji wa tune. Kesê girtî tu nayê silavkê lê nake. Xwedê me teqrîben me xwe ji bîr kirî ku em em niha yanî te ji min got belkî te anî bîra min got yek me xwe ji bîr kirî ev 19 sal çêbû. Yanî me xwe ji bîr kirî ku ino em girtî ne û em sal û sal û 15 roja ez Mehmet hepsê de. Yanî mixabin mixabin ev miletê ku ino teqdîrkê nake ino ev vî kesî tiştek kirî ya xî ma di roja bîranînê de ji herim dilê wî xweş bikim. Saeta te xweş yanî ez herim piçikî li ber dilê wî bidim ez hinekî kulê wî kêm bikim yanî çima çima yanî ev Zanê birêz selam yanî berî serhildana 2004 em kuj dizanin gelek doktor û xwendevanê me ji zanîngeha fasıl bûn. Ta niha tu ji serokekî Kurd re bipirse ka çend kes ji dibistanê xwe dûr ketine dîsa nizanin. Serdana wa kirin xwedî li wa derketin dîsa xwedî li wa derneketin. Ez nizanim wê kengî şoreşek din e, warekî din e, kengî rewşa Kurda ji hevdûr baştir bibe ez vê nazanim. Bi rastî mijar gelekî zengîn e, wextê me jî nêzîk dibe. Ez dixwazim bêm li ser pirtûka tenî ya taybet ya Melayê Cizîrî. Çima te Melayê Cizîrî hilbijart? Miza ez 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 spasiya Xwedê dikim ku ez Kurd çêkirim. Ku ez Kurd çê nekiriba ma ji ber çi yani? Di sedem hene. Gelek dibêjin divê xweska ez ne Kurd ba ma na ez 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 eksî wê dibêjim ber û bajî wê na dibêjim. Yani ez spasiya Xwedê dikim ku ez Kurd çêkirim. Ku ez Kurd çê nekiriba ma me bercewendî berevanî di ber kesê mezlûm di nedikir. Ev kesê bindest. Ku îro ku ez dengê wa dixwazim bigihînim her kesî û ez êş û azarê wa bigihînim her kesî belkî ku ez ne Kurd ba ma me ez bi kesê belengaz nehisiya ba ma ev niha tiştê ku ez pê ban dikim wekhevî û biratî û mirovatî ev heme ji ber ku ez Kurd im ez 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 bi rastî ketim vê astê de. Eger ez ne Kurd ba ma niha. Yanî ku ez yekî dibama belkî hayê min ji vaqa tişta tune ba. Bes ez bi wilo bi rastî madem ez kurd im ez insan im. Ji ber min zulm dît, ji ber min tehde dît, ez mecbûr im ez jî dîfaa kesê bindest bikim, ê mezlûm bikim, ez ez bi halê feqîra dihesim, ez berê xwe didim xêrê, berê xwe didim ku ev cîhan heme têra me tev da dike ku bibe yanî em bikin bihişt ji xwe re. Çima em ê wilqasî ev qerebalxa zêde, ev kîn û heqda di dilê me de wê zêde ye yanî. Ji ev ji hêlekê ji hêla dive ku ez ne kurd bama belkî Melayê Cizîrî jî nas nekiribam. Helbet. Bi rastî Melayê Cizîrî nizanim yanî ne ku ino ez kurd im ez wilo dibêjim na. Bes ez niha îro ez tehediyê bi her kesî re dikim. Ereb bin, Furs bin, Ewropî bin heme werin em ê li ser helbestê wî bisekinin. Bê kîjan helbestvan di cîhanê de wek wî xweş danî û di vê astê de. Felsefa ku wî tê dirjandiye bi rastî di helbestê xwe de. Ew felsefe li cem kê heye? Yanî ne kesekî helbestvan bi tenê ye, ez nikarim pesnê wî bidim yanî. Yanî tê vê zanyar e, zanyar e, arayê wî felsefî, kesekî aşiq e, kesekî yanî nizanim yanî berê mero dide dide ruhaniyetê. Tim gote yanî belkî min bi sedê cara helbestê wî xwendine. Nefsa helbestê tu çiwa karî bi sedê cara bixwînî. Her carê bi rastî ez watenê nû tê dibînim. Yani ji ber yanî bi rastî wek sir sihirkê di va helbesta de yî. Yanî tu çi helbestvanî dixwînî va me edeb erebî min xwendiye. Rast e ereb di xetaba û fesaha û di belaga û di şi'r de bi rastî di pêş de ne. Bes bawer bik tu niha helbestê Melayê Cizîrî bide beramber helbestê wa bi gelkî ji helbestê wa bilindtir e. Bes ket ser nesekiniyê ji ber em miletekî bindest in di demakê de musteşriqê Rûsî navî nayê bîra min. Bi rastî ser Melayê Zîrî sekinî û dîwana wî terciman û tercimandin Almanî jî berî sedsalkî dest pê kirin ku ku yanî ji xwe re terceme bikin va vê dîwana wî. Ê em Kurd em xweşik ser ranewestane. Bi rastî gotin ser Melayê Zîrî tu binivîsî. Gelo gelo ew pirtûka te rolek lîst di nav xelkê din û bêtir beşdar bibin, lê guhdar bikin ka Selam Darî di vê pirtûka xwe de çi dibêje? Yanî li gor dilê te bû wextê gava xelkê dişopand, xelkê lê dipirsî. Xwedê dizane nizanim ez dibêjim belkî ji rojan çêbûne me kitêbê Kurdî çap kirin û me belav kirin lê ez nizanim min milet wek miletê me ku wilo zimanê xwe piştguh kiriye min nedîtine bi rastî. Yanî miletê Kurd hej zimanê xwe nake. Ebed, ebed hej zimanê xwe nake û zimanê zimanê erebî û zimanê farisî û zimanê tirkî bi me şêrîn bûye û ma zimanê xwe piştguh xistiye. Mixabin ez vêna dibêjim ji xwe rewşenbîrê me. Yanî ev rewşenbîrê me ku gazina mezin ji wa heye ku îro yê dîwan tê bi erebî derxe û tê bi niza çi derxe tê bi tirkî derxe tê bi farisî derxe. Birao miletê te mihtacî te yê. Bawer bi ku ev kitêba xwe ku min bi erebî çêkiriba ez nîvribka wê min xwe wilo nediwestand. Eger bi erebî ba min zorê salkê ne îca berê jî min nivîsandibû ser. Min bi zorê salkê min yanî û saeta 4 saet, 5 saet, 6 saet, 7 saet, carna 10 saet ez rojane ser mame heta gum ev kitêb Kurdî çêkirî. Ji ber zimanê me bavê min digot, digot zimanê Kurdî wek erdî bor e. Kesî tê kar nekirî yanî xweş nebûye. Te erdê ku tu wilo xweş bike û aşêv tê tune bû vir di wê de zû giyayê wê xweş derdikeve. Ê zimanê Kurdî kesî ser kar nekiriye. Mixabin. Êca tu biku neke. Yanî zehmetî tê dîtin ku tu kitêb tê bi zimanê Kurdî û nexasim yanî felsefa wehdetil wicûd. Wehdetil wicûd ji ereba re zehmet e. Bê tu çilo îca wê felsefê şerh bike bi Kurdî min bi Kurdî şerh kir ji nivîskara re. Ez te re bêjim eger li gor ku min dixwest na ne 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 ji binî ne ne li gor min dixwest. Bes tiştê ku kêfa min hat yanî dor şixulê 50 hebakî bi mir ştexilî min zanîbû xwendin. Ev di vir de ê min dema min derxist min got ku deh heb bixwînim min karek kir. Bi rastî mixabinî yanî yanî me me pirtûkê xwe birine birine kampa domîz 40,000 Kurd tê de heye min 37 jimar biribûn biribû mektebkê yek jî nehatî firotin. Yek jî. Bine. Yanî nizanim ev moralê min naşkîn, ev manewiyatê me naşkîn. Ji ber ji ewil de em kitêba derdixin Kurdî. Baş e, kîjan kîjan helbesta wî na taybet bala te gelkî dikişîne her tu dibêji tu rihekî neh tê didibîne. Xwedê ez nizanim ez ê ez ê ez ê kîjanê bêjim. Ji ber yek ji a di xweştir e Nema zanim bê kî ez ê kîjanê bêjim. Xwedê ê min hingî xweşbûnayê ji min re ji ber ez yê fêm dikim û ez pê diçûme hingî xweş e ez nema zanim kîjanê bêjim. De ka yekê ji me re bêj û bi wî dengê xwe em lê guhdar bikin. Tu kîjanê hildibijêrî jî tu azad i. Ka lê dixe. Kaca. يا اخي يلا يروح رمزه. روج رمزا دیم دره منت کو من مسرور دل دلبر بفنجان سر میدان او مخمور دلبر بفنجان سر میدان او مخمور دل. رمزك نهين آبيت دل مهرج باطن مهتد شهزاده يا سره تدل شهزاده يا فرفور دل. Hostayê eşqê dil hevot ser ta qedem hingî digot Remza enel heq her digot bawer bikin Mansûr Remza enel heq her dikit bawer bikin Mansûr dil. Raj eşq Nûra ji qudret lê dinûn jê ra dinalin erxen wer ayeta eşqê bixûn xweş nisxeyek mestûre dil. Dil Kabe Mewlaye lê narê kelîm Îsaye Bangê enallah daye lê hem Kabe û hem Tûr Bangê enallah daye hem Kabe û hem Tûr dil. Dest xweş. Bi rastî jî yanî zengînbûna tişta li cem te û gerek her yek jê jî Bernamek taybet jêr çêbibe. Em hêvîdar in carekê din di pêşerojê di dema te hebe em taybet li ser Melayê Cezîrî rawistin. Em digihêjin dawiya programê xwe bi rastî wek min dîsa jî got yanî çi wilo di bala te de yê tu dixwaze li ser biştexile û nama xwe bigihîne. Xwedê ez nizanim xweska miletê me ji merhela şiarata derkeve. Yanî ew mesela wexta sûreta derdixe û sûretê seroka û sûretê serhildanê û hema ew tenê bi bi rastî eyb e Em gerek niha di merhela kar de bin. Yanî karê te wê te bide xuyakirin, ne ev şîarat. Bi rastî ew şîarat tiştekî nakin yanî wexta tu dibê tu dibê wela ez şehîda ji bîr nakim, eyb e tu vêna dibêjî û tu wilo gotine tenê. Yanî bi rastî gerek em têkevin warê kar de, em ha ji miletê xwe hebin, me ev milet merezî kir, me berê wî da gelek cê nexweş, yanî miletê me îro şerpeze bûye, ji heme newahiya di hat kuştin, hat êşandin, hat revandin, ji cihê xwe re bûye, bi rastî yanî yanî tu binere ev kesê ku niha li serê kaniyê ku nikare here mala xwe, ev kesê li gunda ku nikarin herin gundê xwe, me bi rastî me nedîtine, yanî berê berê dever dihatin dagîrkirin lê lê milet li cihê xwe bû, Ev ev dagîrkerê ku bê ku tu nikaribi li cihê xwe rawesti û miletê me hemi ketî bin konika de û em hemi bi der bi der bûne û Kurdistana me vala bûye. Ez dixwazim ev serkirdê me jî destê xwe deynin ser ser birînê û bes e yanî ji va bercewendiyê xwe yî tengik ê piçûk derkevin ev ev sîraetê we yî vala ku hûn hûn Nik din ber hev û her rojê wê ji min re partîkê tê şêke û tê rabe partiya me û em nema navê partiya nas dikin. Bi rastî bêguman ev me dêşîne û ev miletê me nagihîne ti asta xelk ji va ji va deriya derketine birako yanî em me digo niza ereb furs ereb û furs vana ev merahil derbas kirine em hîn di wa qonaxê ê eşîrtiyê de ne bawer bikin gelek tiştê me ji eşîrtî tên em bes hema tewlo gotî ez ê wekî dibêjim yanî em dixwazin em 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 bi awayekî xweşik danûstandinê bi hev re bikin û em bihêlin ev milet li hev vegere û bibe destek ji ber em qewetik mezin in bawer bikin dijminê me hemij me ditirsin ku em bibin yek û em destê xwe bidin hev, em di Şerqul Ewsat de em reqemik zehmet in û kes nikare bi me û em ne yanî em ku em yek bin em karin gelek tiştê xweş bikin û bi rastî ez destxweşiyê ez vê vê firsetê ez îstixlal bikim ez destxweşiyê li wa kesê me yî Ewropa dikim. Ew xortê me, keçê me ê ku îro alîkariya gundiyê xwe dikin, bajarê xwe dikin, cîranê xwe dikin ku di va zirûfê vê rewşa nexweş ku ku xelkê me têr derbas dibin ku her yek ji wa bi kêrî ehlê ew ê ku ew ê ehlê xwe re dişî di tenê jî ez destê wî maç dikim, ez çavê wî maç dikim. Ev kesê. Bi rastî min dixwest rokê ez ez wilo zindî derkevim, ez destxweşiyê li va keç û xortê me yê Ewropa dikim ku ku wilo alîkariyê bi bi miletê xwe dikin. Tu bi kêr dikin em muşkila tu birê xwe dike, tu bi xwe xwe dike, ca de ez çavê te maçî dikim. Bes we ev miletê xwe ji bîr nekir ku ne ji we ba bi rastî gelek tiştê nexweş belkî niha yanî gelek nexweşî çêbûyê li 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 welatê me eva kesa dilê me xweş kir. Berî wê me digot çima çûn Ewropa me çima niza çi bes gelek tiştê xweş kirin. Li Cendrêsê pêv rabûn, li tiştê ji wa hat, li ku te dît tiştî mezin çê dibe, te dît destê alîkariyê dan vî miletî bi rastî ez gelek spasiya wa dikim. Ez nizanim ez ê çilo yanî ez ê bi çi rengî pesindana wa bidim destê wa xweş û me bi rastî hêvî cê hêviya me yê mezin in ew kesê Ewropa ku karibin gelek tiştê baş û hêja wek vêna bikin. Em jî spasiya te dikin. Bi rastî di dawî de ez dixwazim spasiya beşdara bikim ji ber tevlî me bûn bi komênta Celal Doskî, Firyal Hemîd, Ferîd Biro, Bavê Elend, Fesîh, Bavê Salar, Bavê Elend, Ehmed Mehmûd. Ez dîsa spasiya we gişa dikim ji bo tevlîbûna me. Bîner û temaşevanên Xanî TV di dawiya bernama me xwe de em spasiya nivîskar Selam Darî dikin ku îro gelek tiştin balkêş ji bo me pêşkêş kirin ta heftiyekê din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dîsa spas nivîskar Selam Darî. Gelek spas. Peyva Azad bernameyeke siyasî, rewşenbîrî, civakî. Peyva Azad tê weşandin li ser ekranê Xanî TV. Di roja Înê de heştê êvarî bi dema Ewropa, neh bi dema Kurdistana Rojava. Li benda me bin.